Zor spas bo mamoste Neco Yusuf. Herra ez binê xwezî ji nav me derkeve ev. Ana gotina Munezema Hewar mamoste Hozan Afrîn fermo. Hazır e. Serî de zor spas ji bo hevbendiya niştimanî a Kurdî li Sûriye, her wiha ji bo hemû kesên ku amade bûne, her wiha bi taybet ew şehîdên 12 Adarê ku bûn bi Sembolek ji bo azadiya me, ji bo destpêkirina şoreşa nîştîmanî a Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi taybet. Ji bo wê rojê jî em dikarin bêjin şoreşa me berdewam e bi taybet. Di wir jî êş û azareke mezin ku me dîst û pêşiyan serleşkerê me yî mezin Heval Rustem li Efrînê li hember êrişên komên çekdar ên terorîst ên ser bi Îtîlafa Nîştimanî Sûrî ke li Eyn Deqne xwestin dagirkirina xwe berdewam bikin bi alîkariya dewletên faşîst ê ku neyartiya gelê Kurd dikin, şehîdbûna wa hevalî em bi bîr tînin. Bila em vê rastiya bizanibin, em wekû gelê Kurd çi rêxistinên sivîl, çi rêxistinên siyasî, çi rêxistinên leşkerî bin jî dibe ku ji bo danzê Adarê, ji bo şehîdên danzê Adarê, ji bo berxwedana danzê Adarê em yekbûna xwe bilind bikin. Em nebêjin wela em rêxistineke medenî ne îşî me va karî tune ya em Rewşenbîrên karê me ne siyaseta karê me ne piştîvaniya leşkerên me ne, ne weye. Îro ji hemû kesî tê xwestin. Her kesî di riya azadiyê de eger heneserkî ji bo pêşkeftinê dixwaze dibe ku yek helwêsta xwe ji bo piştîvaniya hêzên ginaha namûs û şerefa me, hebûna me li Rojavayê Kurdistanê diparêzin, YPG, YPJ. Nîşan bikin û şerm nekin. Serbilindî, Îro dinya alem hemû cîhan bi hêzê me serbilind in. Lê mixabin hîn jî hinek ji me hene xwe bi Kurd dizanin û Rojava û derdikevin dibêjin ev çi ne, ev ne şebîheyê rejîmê ne, nizam çi ne, nizam çi ne. Mixabin Serokê Fransa dibê ez bi berxwedaniya jinên Kobaniyê, bi berxwedaniya şervanên Kobaniyê em serbilind in. Serokê Amerîka dibê şervanên Kobaniyê, jinên Kobaniyê, muqawema û berxwedana wan em neçar kirin em alîkariya wan bikin, em hevbendiyê bi wan re bikin. Lê çima ême em ne wene? Ji ber wê yekê ez hêvî dikim ji bo hemû ew kesê ku heta niha hîn rastiya vedişêrin, êdî dest bi rastiya bikin, aşkere bikin. Piştîvaniya xelkê me bikin, piştîvaniya şervan û wek dibên parizvanên azadiya me bikin li Rojavayê Kurdistanê. Her kes yanî niha mixabin yanî ew kesê ku niha neyartiyê dikin ez di vir de ez dibêjim Em bi hêvî ne êdî wê neyartî nekin wek çawa niha gelek hêzên me hene Xweseriya Demokratîk a Azad piştgirî piştîvan dikin, piştgirî dikin. Em bi hêvî ne hemû kesek bi vê rengî bê. Di vê rojê de em yekbûna xwe em bidin pêş, em nakokiyên xwe yê siyasî em bînin alîkî, nakokiyên me yê siyasî bila di mala Kurdî de bê. Hema li hember Erebên faşist Li hember Tirka, li hember Farsa, li hember neyaran bila gotina me yek bê. Yani mesela ay xwe li Facebooka, li derew, li Twittera neyartiya hevdin nekin. Em hêvîne, em wekû rêxistina hawar, em hêvîne yekbîna me ji bo vê rojê pêş bikevin, em dest ji neyara berdin û pêşniyareke min ji bo biraderên me yê ENKSê hene êdî dest ji dijmin berdin. Bi rastî yanî yanî niha îtîlaf Dijmin e, îtîlaf dijminê her kes zanê. Îtîlaf dijminê me ye. Ji ber ku çima? Ji ber ku yanî bi destê îxwana ye. Îxwan ji Kurd hez nakin. Îxwan li dijî Kurdan e. Ji ber wê yekê jî werin nav rêzên gelê xwe. Yanî wekû çend niha gelek hevbendî, gelek rêxistinên din hene li Rojavayê Kurdistanê. Ez bi hêvî me pêşneyara me bigihîne wan. Em ji ber vê rojê jî. Em silav dikin, em şehîdên xwe bi bîr tînin. Silav û rêz ji bo tevayî gelê Kurd û Kurdistan spas ji bo we. Saziya Zimanê Kurdî Mamoste Xebat fermo mamoste.